Bînerên hêja li Şengalê Konferansa Cunusayt û Entegrasyona Demokratîk bi beşdariya zanyar, hiqûqnas, siyasetmedar û kesayetên civakî dest pê kiriye. Di konferansê de bal hate kişandina ser dadmendî, mafê êzidiyan û avakirina entegrasyona demokratîk. Li Şengalê akademîsyenên Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan Konferansa Cunusayt û Entegrasyona Demokratîk bi dirûşmeya Edaleta veguhêz wê bibe bingeha entegrasyona demokratîk dest pê kir. Nêzîkî 200 kes di nav de rewşenbîr, hiqûqnas, siyasetmedar, çalakvan û kesayetên olî jî gelek bajarên Îraq û Herêma Kurdistanê beşdarî konferansê bûn. Di axaftina vekirinê de Hevserokê Meclisa Gela Şengalê Azad Hisên got, Armanca konferansê ne tenê bîranîna fermana sê Tebaxa 2014 e lê avakirina bingeheke ji bo domandîn, parastina mafê civaka Êzdî û entegrasyoneke demokratîk e. Di panela yekemîn de mijarên dîroka fermanan, bandora wan li ser jinan û çand û sedemên dubarebûna wan hatin nirxandin. Kesên axivîn destnîşan kirin ku ferman ne tenê qirkirina mirovî ne lê hewldana tunekirina nasname, ziman û çanda gelan e jî. Di panela duyemîn de jî mijarên Cunuseyda 2014 an, gorên komî, mafên qurbaniyan û astengiyên hiqûqî hatin nîqaşkirin. Li gorî agahiyên hatine ragihandin heta niha li Şengalê 96 gorên komî hatine tespîtkirin û ji wan 857 cenaze hatine derxistin. Her wiha hate gotin heta 24 ê Tîrmeha 2025 an hejmara qurbaniyan gihaye 7259an, di nav de 1512 şehîd û 1616 kesên din jî revandî. Beşdarên konferansê bang kirin ku civaka navnetewî ji bo naskirina fermana sê Tebaxa 2014 an weke cinosayd û pêkanîna dadmendiya gavên pratîkî jî bide. Heta amadekirina vê nûçeyê konferans bi panel û nîqaşan dewam dikir. Ciwan bûn lê mixabinî vê jî cihê mezintirîn cînosaydên dinyayê bû. Her miletek hatiye miletê berî xwe qir kiriye, ji nav biriye, hewl daye nehêle kulturê wî, zimanê wî, ayînê wî, elfebeya wî. Ca bi rastî gelek tişt îro heyne êdka bi tir nayne xweyakirin, êdka bi tir em nabînin lê gelek tehdayê el nefsiya însanê dikin. Heka em berê xwe bidinê tê nuha zahîret el întîhar yan jî kuştin çi qasê el Şingalê de zehf bûye. Heka em vegerîn belkî xwekuştin li dinyayê hemûkê de heye. Bes heka em bên îro miqarnetê minteqa xwe re bikin ne gelekê mezin, li sbuekî de çar xwe bikujin, lazim be em li ser vêkê bisekinin gelo çi sebeb e? Em zanin gelek sebeb heyne weka em jê re bêjin îbtîzaz elektronya, em bêjin mişkilêt ke nêv aîle de li mal de çê dibin, însan re da tefkîrê silbî tetîrê li wî neke. Vêca heta îro ka mujtemeyê me û yekserê Şingal gelek tehmîş ji aliyê hikûmetê ve lî hatiye kirin. Heke em bên qala hinek tiştî dîtirê jî bikinî ka çawa tehdayî li me dibê, li nefsiya me dibê, tehdayî li mujtemeyê me dibê. Tiştek heye em jê re dibêjine tê herb barî de. Îro gelek cî heyna wê weka ev me re îstixdam dikin. Belkî berî vê tiştî ez bêjim ew DAIŞ'ê dike hatî nehatibûne bi tenê weka em bêjin kuştinekê bikin ya meselen hineka bigirin. Bes ew hatibûn hewya Êzîdiya nehêlin, hatibûn ke hebûna Êzîdiya nehêlin. مخالفة المادة الثالثة الفقرة ج أولا نص القانوني تنص المادة الثالثة على تجريم الأفعال التالية حتى لو لم تقع الإبادة فعلا، يقصد الإبادة الجماعية. ألف الإبادة الجماعية، باء.